Berdevka YPJ'ê Roksan Mihemed derbarê êrîşên çeteyên hikûmeta demkî û dewleta Tirk a dagirker li ser herêmên nirxand û nirxandin kir. Roksan Mihemed got, Pêwîst e em bi hev re li qadê bin û bi hev re li cenga berxwedanê bin. Du taxên weke Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hêzên hikûmeta demkî yan jî çeteyên hikûmeta demkî, DAIŞ, çeteyên dewleta Tirk û bêdengiya hêzên navdewletî li ser her du taxan qirkirineke li ser gel çêbû. Demê ku em behsa qirkirinê dikin, divê ku em behsa berxwedana ku yê dîrokî jî bikin. Ew berxwedana ku Bi hezar salan gelê Kurd li ser wê rabûye. Her tim dayik û bav zarokên xwe li ser vê esasê mezin dikin. Fermandarên weke Ziyad Heleb, Denîz, Rojbîn, Hawar, Dilbirîn, Faraşîn, Gerîla û hevriyên wan yê ku her du taxan gihîştin asta şehadetê, ew biryardarî biryardariya jiyaneke bi rûmet bû. Ew berxwedan berxwedana rûmetê bû, berxwedana şerefê bû, berxwedana dîrokî bû ku li ser şopa Zarîfeyan, Besêyan, Leyla Qasiman, Şêrîn Elimhûryan, Arînan û Rêvanan Avêstan û heya roja îro. Ew hêzên navdewletî dihêle ku ev qirkirin li ser gel bêne kirin. Viya em dibînin êrîş ne ji bo axakê dagir bike, na, ne jî ji bo kî enerjî bigire dest yan jî em bêjin serweriyê xwe ferz bike, na. Êrîşekî tunekirinê ye, êrîş li ser hebûnê, êrîş li ser Azadiyê li ser ev hêza ku em niha behsê dikin yê ku bê teredud li eniyên şer ber xwe didin, fermandar û şervanên Qesedê û YPJ'ê ji kur moral digirin ji gelê xwe, dê û bavê xwe. Çima? Ji ber ku em wisa perwerde kirin. Em wisa anîn vê rojê ku em tu carî teslîmiyetê qebûl nekin, em tu carî serîtewandinê qebûl nekin, tu carî çûngdanînê qebûl Her çar aliyên Kurdistanê û hemû dinyayê bi vê ruhê em rabin ser piya. Bi vê ruhê hebûna Şoreşa Rojava, hebûna destkeftiyê gelan, hebûna azadiya gelan ê ku bi fikrekî azad, bi fikrekî demokrat ev ya îsbat kir ku 15 sal tenê mirov dikare bêjî ku jiyaneke azad, jiyaneke demokratîk hat jiyankirin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ev jiyan jî çiqas êrîş hûv bin, çiqas qirkirin were, tu qirkirin û tu êrîş nikare ruhê ku bi azadî, dilê ku bi azadî lê dide, fikrê ku li ser azadiyê xwe nûjen dike, Ew hebûna ku xwe li ser azadiyê perwerde dike, ev ji ortê.